Belê temaşevanên hêja em careke din bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameya Jîngeha Me. Xeleka yekê li ser pênaskirina jîngehê û bandora wê li ser zindiyan. Em bi xêrhatina mamoste Ciwan Murad dikin hevserokê Akademiya Jîngeha Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Mamoste Ciwan tu bi xêrê hatiyê bernameya Jîngeha Me. Gelek spas mamoste. Mamoste Ciwan tu wek hevserokê Akademiya Jîngehê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Jîngeh çi ye? Belkî temaşevan dixwazin nas bikin. Kerem. Belê mamoste ji xwe yanî dema ku em li vê xwezayê dinirin, dema ku em bi giştî li cîhana ku em tê de jiyan dikin, zindiyên tê de, dar û daristanên ku tê de em dibînin, heta wekî civaka mirovan ku em dibînin, em dibînin ku her yekî jî xwedî jiyanek taybet e, xwedî biyolojiyek, fîzyolojiyek taybet pê heye. Yanî ev dihêle ku bi rastî mirov bifikirê ev heyîn çawa çêbûye, armanca wê çi ye, yan jî bi xwe armanca jiyankirina van zindiyan çi ye di nava vê jîngeha ku tê de jiyan dikin. Yanî tiştê ku berî em jîngehê pênase bikin rastî em balê bikişînin ser jiyanê yanî. Armanc armanca vê jiyanê çi ye? Rastî taybet ev yek dikeve felsefa mirovatiyê de. Yanî her tim mirov li xwe digere. Mirov çi ye, ez kî me, ji ku dê hatiye û dawiya wî li ku derê ye? Ev pirsên ku gelek mirov jî ji xwe dipirsin. Hemî jî bûye pirsek ku em bêjin mîtolojiyên kevnar, olên kevnar, hetanî derketina felsefeyê jî di zanistê de her tim mirov ji xwe pirsiye gelo ez wekî mirov ez kî me, armanca min çi ye, ez çima jiyan dikim? Ev pirs dikevin bala mirov de rastî. Ênha îro rûniştina me jî em hatine em pênaseya jîngehê dikin. Yanî berî her tiştî gerek e em çi bikin, em wekî mirov bidin nîşandan mirov çi ye, armanca wê çi ye ku hatiye ketiye vê xwezayê de, di heman demê de jî di nava vê xwezayê de jîngeheke xwe taybet çêkiriye. Yanî di vir de em bigihîjin heta asta ku em pênaseya jîngehê bikin, gerek berî her tiştî jî em nas bikin bê mirov kî ye. Ê di vir de ew mirov jî yanî heger em werin zanistê jî vegerin, zanistên civakî jî em vegerin, em ê bibînin ku mirov ew heyînê ku ji zindiyên din cuda dibe bi çî xwe, bi aqilê xwe, bi siyaseta xwe, bi fikrandina xwe, bi avakirina jiyanek taybet ji yê zindiyên din yanî. Bêhtirî xwe rêxistinên xwe, zanistên xwe çêkirina, afirandinên xwe çêkirina. Gihiştiye astekê ku çand û ziman jî daye avakirin. Ev jî zimanê ê ku karibê bi peyvan biaxivê rastî. Ji bo vêna jî yanî taybetmendiyek mirov di vî rengî de heye. Ji xwe jî yanî heger em werin mirov bi xwe jî gerdûna biçûk e. Çima em vê yekê dibîjin? Ji ber ku niha her hebûnên di vê gerdûna ha de ku em dibînin, bi tevgerên xwe, bi tiştên ku di nava xwezayê de jî çêdibin, em dibînin di heman demê de mirov yê ku ev tevger şîrove kirine, mirov yê ku ev tevger analîz kirine, birêxistin kirine, di heman demê de jî agahiyên wê di derbarê vê heyînî de çêbûye. Ji bo vê yekê jî em bibînin belkî jîngeh ji bo hin zindiyan yanî ew ciyê warên ku ev zindî tê de erkê xwe yê rojane dikin. Yanî em bêjin xwe tê de biparêzin, xwe tê de têr bikin, xwe tê de zêde bikin. Jîngeh li gorî wan ev em bêjin ew avhewaya ew cewê hanê ku tê de van karan dike heta ku domandina jiyana xwe bike. Ji bo vê yekê jî em jîngehê çawa pênase bikin? Jîngeh ew cî warê ku her zindiyek tê de jiyan dike. Bi rastî niha em werin ferq û cudatî jî di navbera xwezayê û jîngehê de heye yanî. Em werin li asîman binerin, daristanan binerin, em bêjin li çiyayan binerin. Ev hemî jî av, hewa, ev hemî jî temsîla xwezayekê dikin. Lê ema heta jî em bêjin vîrûsek jî yan jî cersûmek, bîkteriyeke biçûk jî di bedena mirov de jiyan dike. Ew bi xwe jî jîngehek wê heye rastî. Ji bo vê yekê jî em bêjin jîngeh beşekî biçûk ji vê xwezayê yanî em bêjin her zindiyek her heyînek jîngehek wê taybet heye. Ê ew jîngeh jî li gorî şert û mercên ê ku xwezayê jî lê bandor dike bandora xwe li zindiyên gotê de jî hene. Ji xwe ev jîngeh jî ew cihê ku zindî ne tenê hema tê de jiyan dikin jî. Pêre pêre jî pêş dikevin. Têkiliyek wê xurt jî pêre heye. Heta ku ew ew zindî jî belkî bi demên cuda re demên dirêj re ji rengekî xwe diguhere rengekî din î, rengekî pêşketîtir yanî. Heta mirov jî yanî encamê vê yekê bû, encamê vê jîngeha gotê de jiyan kiriye. Bandoreke xwezayî hebû, em bêjin şert û mercên avhewayê dihatin guhertin, em bêjin carna çolistan bû, carna jî serdemên qeşayê bû, diheliyan em bêjin jîngehek xweş çêdikir, em bêjin bingeheke jiyanî çêdikir ku tê de gelek cureyên zindiyan tê de pêş bikevin. Em bêjin jîngeh di vî warî de jî roleke pir mezin lîstiye. Yanî herî kêm pênaseya em bêjin ew cihê munasib, cihê guncaw yê ku tê de zindî rewşeke baş dîtiye ku tê de were afirandin, hem jî tê de pêş bikeve û ji rengên cuda jî xwe biguherîne. Jîngeh berî her tiştî temsîla vê yekê dike. Bi rastî jî û ji xwe mirov jî beşek ji vê jîngehê ye. Em nikarin ti carî mirov ji jîngehê qut bikin rastî ji ber ku encamên hezar salan ku heta îro mirov gihîştiye vî şêweyê xwe bi tevgera xwe, bi aqilê xwe, heta bi bedena xwe jî, fîzyolojiya xwe jî bi vê jîngeha han ve girêdayî. Belê. Belê mamoste ji xwe niha em li şitilgeha Şehîdbarîn in wek jîngehek biçûk e tu dibînin wek dibêjin rewşa wê, cewê wê, hewaya wê çiqasî xweş e. Jîngeh xwe pêwîstiyê wê li her kesî dibe. Mamoste bandora wek bandor wek bandora jîngehê li mirovahiyê çi ye, li zindiyan çi ye? Dikar li hinekî ji me re şîrove bikin? Belê mamoste. Me got, me got jîngeh jî li gor hinek şert û mercan xwe diguhere di heman demê de jî hemî zindî pê re pêş dikevin. Ji xwe em bêjin dema ku mirovahî derket yanî helbet ne di vî şêweyî ku niha tê de jiyan dikir. Belkî di milê bedena wî de, fîzîka wî de mirov bi demê re bi demê re pêş ketiye. Ev jî vedigerê çi ew têkiliya xwezayî ya ku xwezayê bi xwe jî xwe di nava xwe de guhertinek çêkiriye, bandore li hemî jîngehên ku di nava wê de dihewin kiriye. Niha taybet em bikişînin ser cureyên lawiran. Yanî em dibînin ku heta hemî lawirên din jî li gorî jîngeha ku tê de jiyan kirine, di roja îro ku em jiyan dikin gelek pêşketin bi wan re çêbûye. Çima? Ji ber carna belkî ji ber germahiya zêde, ji ber mesela em bêjin cureyên nebatên ku di vê jîngehê de hene. Yanî em mîsalekê bêjin niha îro av heger rengê wê sor ba dibe ku heta rengê mirov jî sor ba yani. Rast. Çima ji ber ku bandoreke di vî alî de ya cînatê ku ji wê tiştê ku mirov dixwe yan jî tiştên ku lawir dixwin heta rengê beşeret yan jî rengê cildê wî jî tê guhertin vê awayî. Ê bi rastî bandora jîngehê di vî alî de gelekî heye. Bandorê wên ê çandî gelekî hene taybet ji ser civaka mirovatiyê. Lê ana em bêjin yanî ji bo hemî zindî û heyînên ku divê di van jîngehan de jiyan dikin têkiliyeke wê pir xurt em bêjin ya navbera zindî û jîngehê de heye. Yanî ew eleqeta pêşketina ku çêdibe esasê avabûna cureyên zindiyan. Me got yanî ne tenê em mesela mînaka avê jî bidin, yanî heger rengê avê sor ba belkî xweza giştî jî rengê sor ba. Çima ji ber ku em dibînin ku her tişt bandorê bi avê dibe. Yani tiştekî zindiyekî ku divê xwezayê de yan jî divê jîngehê de jiyan dike bê av nikare. Di heman demê de jî vê yekê belkî bandor li em bêjin li derdorê kiriba, belkî piraniya giyayan rengê wê sor ba. Mirov belkî sor derketibane. Yanî vî rengî hebû. Ema dîsa jî hûn werin ser şert û mercên germahiyê. Yanî ev yek diyar e. Wekî niha li derên li deverên germ hin zindî jiyan dikin, hinek zindî jî nikarin jiyan bikin mesela. Em bêjin wek deve. Deve dikare li çolistanekê jiyan bike yanî. Çima ji ber ku fîzîka wî dikare ku avê bixezinîne. Rast. Avê bixezinîne xwe pê bide debarkirin yanî dem, demên dirêj. Rast. Mirov jî vî rengî ne yanî hinek mirov xwe li gorî wê jiyana em bêjin hişk hişkesaliya ku çê mesela mîna cihên ku bedû lê jiyan dikin, cihên ku koçer lê jiyan dikin. Vî rengî meselen bandora jîngehê gelekî li ser zindiyan jî heye. Em bêjin mesela gelek cureyên pez çêlekê ku em bêjin li va bewadî û va seharî jiyan dikin. Heta yanî têkiliyek vî rengî heye. Tehmûl dikin. Hem mesela belkî li cihên cuda jî gelek lawir pêwîstiya wê bi avê heye. Mesela em bêjin li xebatên mesela savanayê vî rengî mesela cihên ciha cihên ku deşt û av lê hebin em bînin gelek cureyên lawiran hene. Heta jî di nava wê xwezayê de jî yan di nava wê jîngehê de cureyên nebatan jî tên guhertin. Yanî dibe ku mesela di herêma Bakur Rojhilatê Sûrî de darin çêdibin û dibe ku darin çênebin jî. Çima ev jî li ser xwezaya wê dimîne, li ser ava wê dimîne, li ser wî atmosfera yan jî cewê ku tê de munasib heta ku em bêjin ev hin ev zindî em bêjin ev mirov dûr de jiyan bikin yani. Mamoste ji xwe îsal me kişadî rewşa cewê me gelekî germ bû. Ji wek dibêjin netîce encama ku gidar tune ne, jîngeh tune, tebîa me bûyî sehrawî teqrîben. Ji ber wilo ew çand li cem me, cem milet kêm e. Çanda seqafeta bîa û dara li cem me kêm e. Hûn wek di hûn wek akademiya şehîd ew akademiya jîngehê Hûn çi karin pêşkêş bikin ji vî miletî re ku ku ev çand li cem wa çê bibe û her kes li gundê xwe li bajarokê xwe dest bi çandiniyên bikin yan jî xweş bikin. Mînak niha min li vê şitilgehê ne tu bînî rewşa hewaya wê ne wek cihekî din e. Ji ber çima şînkayî ye derdora yê şînkayî ye. Ev çawa hûn karin wek çandekê hûn li nav milet bela bikin? Kerem bikin. Belê mamoste ji xwe bi rastî yanî pirsa herî ku mirov lê bisekinê ev pirs e bi rastî. Em bêjin girêdana civakê, girêdana mirov bi jîngehê re. Rastî ji xwe ev xala herî sereke ye yanî. Niha rewşa ku em tê de jiyan dikin yanî berî ku em bêjin pênaseya jîngehê, pênaseya jîngehnasiyê çi ye? Em berî her tiştî wê çanda civakî bidin xuyanîkirin bi rastî. Yanî me got jîngeh bandorê li çanda civakê bi xwe jî dike. Jîngeh bandorê heta li zimanê civakê dike. Bandorê li ser hişmendî, aqilê civakê dike. Duvrê jî hemî afaq yan jî aso yan jî derfetên civakî hemî jî bi jîngehê ve girêdayîne rastî. Rast. Yani îro em bêjin re rast e jîngehek heye, xwezayek heye dikare bê civak jiyan bikî. Lê îro civakek heye dikare gelo bê jîngehekî yan jî bê xwezayekê jiyan bikî. Helbet ev tune yani. Mirov vêna bîne ser ziman. Yani heta ku em bêjin têkiliya serrast di navbera jîngehê û civakê de em bidin diyarkirin, gereke berî her tiştî jî Em pirsgirêka hişmendî, pirsgirêka a fikir, a fikirê civakê. Gelo çima em bêjin alozî, krîz yan jî em bêjin ezme di vî rengî de heye, di aliyê xwezayê de taybet, di aliyê jîngehê de taybet. Ev na gelek gereke bala me bikişînê ser tiştên hewîrdorê civakê. Gelo çima ev civak bi jîngeha xwe ve çiqasî girêdaye yan jî çiqasî negirêdaye? Gereke yek vê pirsê ji xwe bike berî her tiştî. Ê rastî yanî bi salên dirêj ku derbas bûne em dibînin ku civak gihiştiye astekê ku hemî zanist dane avakirin. Yanî taybet jî em îro werin zanistên civakî Bi dû wê re jî meselen zanista ekolojî yan jî zanista jîngehê bi xwe jî derketiye holê. Lê belê heta niha jî çima ev zanist rola xwe sereke nelîstine? Gelo girîngiya wê û armanca wê çi bû? Gihîşt armanca xwe yan jî em bêjin cewherê xwe yê rast dide rûniştandin di nava civakê de yan jî na? Ev ya em karin li ser van xala bi rastî em Em balê bikişînin, terkîz bikin. Ji ber ku niha civakên me di sedemên dirêj de di bin sîstemên gelkî hişk re derbas bûne. Sîstemên ê ku her tim civak koletiyê sîstemê re dikir bi rastî. Civak gelo milkê xwe û aqilê xwe bû, milkê kesayeta xwe bû, milkê jîngeha xwe bû. Xwedî li jîngeha xwe derdiket, xwedî li aqil û çanda xwe derdiket. Yan jî bi em bêjin bi sedemên cuda, bi kesên cuda ve dihatin girêdan yan jî bi îdeolojiyên cuda ve dihatin girêdan. Ev pirseke sereke ye ku bi rastî mirov ji xwe bike yanî. Ji ber ku niha em dibînin giştî ev cîhana ku tê de jiyan dikin belkî bi çend kesên yan jî. bi hin grûpên kapitalîst re jiyan dikin. Di bin hukmê wa de jiyan dikin bi rastî. Ev yek gerek e em pêşî ji xwe bipirsin wekî civak. Gelo eqlê me, mejiyê me heta çi astê xwe pê ve daye girêdan yan jî çiqasî ser çanda xwe maye, ev jî girîng e bi rastî. Yanî heta ku em pirsgirêka jîngehê bidin naskirin gerek e pêşî jî em pirsgirêka mejiyê civakî jî em serê bisekinin. Ji ber ku îro em kiryarên gum dikin yan jî efalên gum dikin bi sedemên gelekî cuda belkî carna em dibêjin em karekî çandî dikin yan jî karekî seqafî em dikin belkî di heman demê de jî bandora wê ya neyînî li ser jîngehê hebe. Yan jî em carna mesela em dibînin ku tiştek em lê bi nav dikin ku pêşketin e yan jî teknolojî ye. Bi rastî lê gelo karanîna me ji vê teknolojiyê re çiqasî rastiya wê baş û erênî ji bo jîngehê heye yan jî çiqasî bi rengekî neyînî bandorê li ser jîngehê dike. Gerek em van xalan li ber çavan re derbas bikin. Yanî mirov belkî gihîşt astekê ev zanist gelekî pêş ket, gihîşt em bêjin herî dawî ku ev bombeyên atomî derkevin. Ev yek meselen ka em bêjin çi girêdana wê bi civakê ve heye. Gelo di vir de civak faydeya xwe yan jî pêwîstiya xwe bi va bombeyên atomî heye? Yanî mijar ev e yanî. Ku ji rêderketina heyir e gelo çi bandorê li ser jîngehê dike? Di heman demê de jî yanî ev pêşketina ku çêbûye yanî yek kare bi rengekî hem erênî jî hem neyînî jî bide nîşandan. Lê piraniya xwe rengê neyînî weke gotî ketiye pêş bêhtir ji rengê erênî. Ji ber ku îro her tiştekî ku bi kar tînin heta telefona ku di destê me de jî bi rastî yanî ew jî encamê pêşketinê lê ema ser em bêjin bikaranîna mirovan jî dibin. Bi rengekî şaş bi kar tîne yanî ji bi rengekî rast. Ev yek jî dide xwe yanî kirin ku çiqasî ev nifşên heyî Bi rastî ji wê çarçoveya exlaqê civakî derketiye. Ne? Yanî çiqasî di bin bandora heta hişmendiya dewlet û netewdewletê de maye. Yanî yek vê jî bide diyarkirin. Yanî ya muhim ku niha em vê bînin ser ziman ku civak bi xwe jî dikare bê dewlet jiyan bike. Ema dewlet bê civak nikare jiyan bike. Yanî civak bi xwe jî dikare bi exlaq jiyan bike û dikare bê zagon jî jiyan bike. Yanî pêwîstiya wê em bêjin bi exlaq bêhtir zagonê ye. Yanî niha gelek zagonên ku derketine jî taybet ev zagonên ê pîvanên zanistê dane diyarkirin. Yanî zanistek pozîtîvîst hatiye çêkirin bi rastî. Yanî em bêjin di qalibekî de maye. Li ser wê qalibê jî pêşketinên cor bi cor dike ema ew pêşketin jî ne salhê yan jî ne ji berjewendiya civakê re. Ê tiştekî ne ji bo berjewendiya civakê bê jî wê demê tê wateya ku heta ji xwezayê jî dûr dikeve. Mane em dibêjin civak jî xwezaya duyemîn e yanî. Çima xwezaya duyemîn e? Yanî ji ber ku wê bi xwe jî civakê bi xwe jî xwezayek di hundirê xwe de di hundirê vê xwezaya giştî de çêkiriye. Bi ziman, bi siyaset, bi aqil, bi zanista ku derketiye, bi exlaqê ku derketiye em bêjin civakê bi vê rengî xwe rêxistin kiriye. Yanî ev rêxistina han jî ne ji jîngeha xwe qutkirî bû, ne ji xwezaya xwe qutkirî bû. Li ser esas ê li ser bingeha wê xwezayê, li ser bingeha wê jîngehê xwe dabû avakirin. Yanî exlaqekî civakî bi vî rengî derketibû. Ema em dibêjin ev pêşketinên ku derketine bi rastî jî taybet ev her 200 salên dawî em dibêjin ji şerê cîhanê yekemîn û duyemîn bi vir de jî dibêjin çiqas pirsgirêk, çiqasî heta kuştin Di derbarê civakê de heta jî qetil'am, heta jî cerîmeyên pir mezin ê derheqê xwezayê de çêbûne, ev vana li ber çavên bi rastî. Mamoste Ciwan, me dixwest ez tiştekî bêjim, ji xwe te li ser çand û civakê jî anî ser ziman. Hûn çiqas wek akademî, wek desteya jîngehê, çiqasî hûn karin heta kîjan astê hûn karin semînera, muhadarata ji vî miletî re çêkin yan jî hûn ji bo hişyariyê bikin li bêtir li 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 xaka xwe de derkevin xwedî derkevin yan jî li gundê xwe mînak em ê bêjin niha bi dehê gunda hene tu di rê derbas bi têr derbas bi belkî darek lê tune be. Em her tiştî jî yanî bi rastî bi mirov girêda ya tiştin hesan in, sehl in wele bes kesek nake. Ez nizanim hûn wek deste û akademî hûn çi pêşerojê di muhadarat, semînera hûn ji war di riya komîna re tiştekî wilo wa hazir kiriye? Em karin bêjin wek pêşerojekî ji we re. Belê mamoste ji xwe ji bo vê pirsê bi rastî yanî erka me yê sereke wekî Akademiya Jîngehê perwerde ye bi rastî. Yanî armanca me berî her tiştî belavkirina hişmendiya ekolojî, hişmendiya jîngehê di nava miletên me yê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Bi rastî em bi rengekî gelekî hesas, bi rengekî dixwazin yanî kêlî bi kêlî em pêşketineke vî warî de çêkin. Yanî ji xwe stratejîya me ya destpêkê vekirina perwerdeyên girtî ye. Ji ber li wir de em dixwazin hem jî mirovên ku jîngehê nas dikin yan jî yê ku nas nakin jî di jîngehê dike de jiyan dikin ema têkiliya wî mirovî bi jîngehê re çi ye? Erka mirov li hemberî jîngeha wî, li hemberî xwezaya wî çi ye? Em dixwazin vê yan jî însanekî vî rengî bidin avakirin. Ji xwe me got me got perwerdeyên girtî stratejiya me yê sereke ye. Yanî di nav re jî ser hişmendiya ekolojî, li ser pirsgirêkên ekolojî, li ser tevgerên ekolojî, taybet jî roja rola jîngehê di ekolojiyê de çi ye em vêna bidin diyarkirin û bi alîkariya wan kesên ku tên perwerdeyê jî em bigihêjin encamekê rastî. Ji ber ku ekolojî ne bi saziyekê ve jî girêdayî yanî ne taybet tenê saziyek li ser ekolojî bixwîne yan ji ser jîngehê bixwîne. Ev e girêdayî hemî beşên civakê ye. Ji zarokan, ji mezinan, jin bin, ciwan bin ev hemî yanî bêjin bi hemî pêkhateyên civakê ve girêdayî yanî. Yanî me got rola perwerdê helbet yanî semîner hene, helbet perwerde heye. Em dixwazin xwe bigihîjin mêjiyê civakê. Girîngiya jîngehê ji bo civakê çi ye? Û hetanî jî çi pirsgirêk di vê jîngehê re di serê vê jîngehê hatine em çawa vana analîz bikin. Bi rastî wisa bi demên wê yên kûr em vegerin cezirê wê, eslê wê. Bingeha vê sedemê ji kur derketiye, bingeha sedemên pirsgirêkên ekolojî ji kur derketiye. Em wana bidin pêşkêşkirin û li ser wî esasî jî em bigihêjin kombûnek. Yani êdî em digihêjin xala sereke ku em hemî jî li serê îtîfaq bikin yan jî li serê li hev bikin ew e hişmendiyê yanî. Me got yanî taybet ev her 200 salên dawî yê ku bêhtir sîstema kapîtalîzmê jî sîstema Pergela resmaliyetê xwe tê de xurt kiriye. Gihiştiye astekê bi rastî ku xweza belav kiriye. Di heman demê de jî çima xwezaya civakê belav bûye, xwezaya jîngehî jî ya civakê hatiye belavkirin. Ev girêdayî hişmendiya civakê yên ku li serê li ser sedê sala, hezarên sala li serê ava bûye. Û pê re jî em bêjin kiryarê xwe li ser xwezayê de ye meşandin. Yanî îro mesela em bêjin li cîhanê giştî jî tiştê ku niha pirsgirêkên tê re derbas dibin pirsgirêka aborî ye. Rast. Yanî em dibînin ku felaket, kewarisên ku li ber bi çav hatine dîtin, yanî ev tenê kafî ye ku em îro rûnin û careke dî jî li jiyana xwe vegerin, li xwezaya xwe vegerin. Pişt wê re jî yanî dema ku em lê vegerin pirsgirêka binerin, gerek e em li mejiyê xwe vegerin. Gelo ka civakên me çi bi serê jîngeha xwe kiriye? Di heman demê de tiştê ku li ser jîngeha xwe dike, karên şaş ku li ser jîngeha xwe dike, ew tê wateya ku çi ku civak jî ji xeta xwe yî exlaqî jî dûr ketiye. Yanî ev xeta exlaqî ya ku têkiliya civak û xwezayê xwe jî diyar dike yanî. Em îro werin bêjin Civakek îro dibêje ez demokrat im. Lê gelo ew civaka demokrat em bibînin jîngeha wê ne saxlem e. Jîngeha wê qirêj e. Bi sedan nexweşî tê de heye. Bi sedan pirsgirêkên civakî tê de hene. Bi sedan pirsgirêkên ciwanan tê de hene. Pirsgirêkên jinan tê de hene. Pirsgirêkên heta zilaman jî tê de hene. Yani yek hemî civakê bide nîşandan. Yanî ev sedemên ku pirsgirêkên derdikevin jî yek ji wan jî ku ji xwezaya xwe dûr ketiye. Ji jîngeha xwe jî dûr ketiye. Yanî îro me got jî min nikarim bêjin ku civakek demokrat e madem di jiyanek ne tendurist e jiyan dike. Em bêjin mînaka herî biçûk belavkirina ev madeyên hişbir yê ku li cîhanê giştî jî belav bûne. Pirsgirêkek e. Yanî ev pirsgirêke bi serê xwe jî yani. Pirsgirêkê Yani ev girêdana pirsgirêkên civakî di heman demê de jî vedigerê pirsgirêkên wê jîngeha ku mirov tê de jiyan dike. Yanî ew jîngeha hey ku taybet mirovan ji xwe re çêkiriye. Bi derdora xwe re çawa ser çanda wê, ser mêjiyê wê jî bandor kiriye û têkiliyek xwezayî vî rengî çêkiriye. Lê îro em dibînin têkiliya me ne xwezayî ye êdî. Çima em mînaka herî biçûk bidin yanî em gihîştina astekê ku heta xwarinên ku em dixwin hemûn xwarinên ê mustena in. Rast. Van ha di cîhanê de dibêjin dibê goşt. Yanî em dibînin ku xelayê cizîya ê lawran tînin diberdin nav hinek madeyan çêdikin yanî goştê ê sînaî çêdikin. Em em dibînin ku ev sebze fêkiyên gonha em dikirin ji dikanan yan jî ji bazaran em dibînin ku sêr bê wê jî yanî ji piraniya wê ji hermonata yanî. Goştên din jî hemî ji hermonata çêbûyîne. Ê ev yek di heman demê de jî bandorê li ser fîzîka mirov jî dike yanî. Heger werin yanî em rola perwerdê di nava civakê de em bibînin yanî gerek em pêşî balê bikişînin ser jiyana civakê bi xwe jî. Gelo civak çawa kar dike, çawa aboriya xwe peyda dike, çawa xwe têr dike, çawa xwe zêde dike. Ev xal hemî jî di nav de hene yanî. Niha mesela em mînakekê bidin jî yanî em bêjin em hevsengiyekê yan jî muqarenekê hevrûkirinekê di navbera jiyana gundekî û bajarekî de jî çêkin yanî ev jî xuya ye berbiçav e yanî. Îro bajarek nikare bê gundekî jiyan bike. Ji ber ku ev bajar ka wê pêwîstiyê xwe ji kur bîne. Helbet ji wî gundiyê lê ema gundek dikare bê bajarekî jiyan bike. Yanî em dibînin çiqasî çêbû yanî ev vedigerê çi vedigerê hişmendiya sîstema ku derketiye. Taybet ew avabûna dewletê heta ku xwe çêweyê herî dawî de di hişmendiya kapîtalîzmê de xwe daye rûniştandin. Yanî vê yekê jî vê îdeolojiya kapîtalîzmê bandoreke pir mezin li ser hişmendiya civakê kirî. Ji bo vê yekê jî em dibînin gelek şêweyên jiyana xwe yê bürokratî, yê endustrî, heta ê di aliyê tenduristiyê de, di aliyê jiyana aborî de, di aliyê jiyana çandî de, heta em bêjin di warê perwerdeyê de jî. Yanî em dibînin ku ev zanîngehên heyî yê di cîhanê de hene, mirovekî çawa perwerde dikin? Mirovekî ê nematî. Yanî dixwazin em bêjin mînakekê, nemûzecekî ji mirovekî re çêkin, sûretekî wê sîstema kapîtalîzm be. Kiryarê wê di jiyana xwe de, em bêjin hişmendiya wê di jiyana xwe de bidê avakirin, di perwerdeya xwe de, di kesayeta xwe de û li gorî wê jî dikeve nav vê jîngehê de û di heman demê de jî di nava vê jiyana civakî de cihê xwe digire. Ev dihêle ku çi bibe mirovekî yanî dûrî civakê jî be, mirovekî dûrî xwezaya xwe jî be dê avakirin. Ev hişmendiya ku tê çêkirin bi rastî bandoreke gelekî mezin û neyînî li jîngehê jî dike yanî. Mirov dema ku ji kesayeta xwe civaka xwe jî dûr ket wê demê wê bibîne civak mîna tenê cihekî em bêjin çend kesên bedena em bêjin zimanekî danûstandinê navbera wan de heye. Tenê ji bo pêwîstiyên xwe kesayetî bidin çêkirin yanî em bêjin ew têkiliya civakî jî tê qutkirin. Ji bo vê yekê. Niha bedena me Bakur Rojhilatê Sûriyê gelekî fire ye. Her li ser asta gunda be jî her li ser asta beleda be. Ji ber erdekî zîraî fire ye. Û li cem me ew hişmendî kêm e. Yani em dibêjin, em dibînin gava em dirin seyranekê em dibêjin filan gund yan filan bajar ya filan nuqte seyrana me xweş bû. Şînkayî bû, dar bû, bêhnayî xweş bû. Lê çima em nayên li gundê xwe, li bajarê xwe, li mala xwe em bi kar nayên. Pirsgirêka me di vir de ye. Ji ber wilo jî tu dibînî çiqas nexweşî li cem me hene. Werê, yanî ana vaya pirsgirêkê pirsgirêk. Yanî çima em dixwazin avabûna pergalek fikir ava bibe. Fikrekî zindî, rast, serçekî rast li cem ciwanê me, li cem xortê me, li malbatê me, li gundê me, li bajarê me bên avakirin ji bo ku li jîngeha xwe miqate be. Ji ber ku tu li jîngeha xwe miqate bû her tiştê te paqijî be. Mamoste ez dixwazim pirseke din ez ji birê xwe bikim. Wek gelo ekolojî tê çi wateyê? Em cadî vegerin ekolojî tê çi wateyê? Kirim. Belê. Ji xwe mamoste ev pirsa destpêkê tê kirî di warê perwerdeyê de çima em xwedî li jîngeha xwe dernakevin? Çima em xwedî li jiyana xwe civakî jî dernakevin rastî? Çima mesela em bêjin wekî kesekî em di gundekî de jiyan dikin yan jî di bajarekî de jiyan dikin çima em lê xwedî dernakevin? Çima em xwezaya xwe bi daristanê ve biçînin? Yanî te bal kişand ser miqatebûna xwezayê. Rastî jî yanî niha di vî alî de ne tenê em bêjin hişmendiya jîngehî di warê çandina dara de ye jî yanî. Yanî xala sereke berî her tiştî mirov li xwezaya xwe bi xwe jî veger. Ew civakbûna xwe, exlaqê xwe, çanda xwe yê ku bi dîrokê re heta roja îro ava kiriye. Yanî ev hişmendiya ha, ev exlaqê ha yê ku ava kiriye ji çê ji wê xwezayê girtiye. Teman demê de ji mirov di demên dirêj de jiyan kiriye ku têkiliya wê û pergala ku ji xwe re ava kiriye, pergala siyasî ya exlaqî ku ji xwe re ava kiriye bi xwezaya xwe yî ku tê de jiyan dikir ve gelekî guncaw bû. Yanî mirov tiştekî ji dervey em bêjin ihtiyacê xwe, ji dervey pêwîstiya xwe tiştekî vî rengî em bêjin sermayekê çêkê ji xwezayê yan jî di vir de malgirtinekê yan jî ihtîkarekê çêkê îstixlalek di vî warî de çênedibû bi rastî. Niha em ketine warekî goçê her mirovek ji me bûye kapitalîstekî biçûk. Yani îro tenê meselen erdekî me hebe em wî erdî em dikin çê cihê îstixlalê yani. Tenê ji bo qezenckirina pereyên zêde. Yani îro em nabêjin gelo ev erdê hanê ku em tê de şixulin 24 saetan em jê berhem digirin û berhem digirin gelo dawiya wê kengî wê wer. Erdekî lawaz bûye, te'eb ye. Di heman demê de jî xwezayeke ku istinzafa wê, xêr û bêra wê gelekî jê hatiye kişandin yanî. Ji ber vê yekê jî niha em dibînin ku ev felaket hatiye bi serê xwezayê. Êdî ev vedigerê çi? Vedigerê aqilê mirov ê ku ji rê derketiye, ê ku di bin bandora sîstema kapîtalîzmê de maye. Yanî ew sîstem çandê civakê daye guhertin. Yanî ew çanda ku hevsengiya xwezayê mirov navbera hev de hebû, Îro ew hevsengî ji hevdu hatiye qutkirin. Yanî xweza em bêjin ew xeleka domdar ya ku hemû heyînan bi rengekî wekhev yanî em bêjin mirov zêdeyî pêwîstiya xwe nebe di heman demê de sûdekê jî bide xwezaya xwe em bêjin ev zindiyên ku tê de jiyan dikin lawir û nebatên yanî di nava xelekekê de bi rastî tev digere. Yanî xelekek ji wan were qutkirin êdî ew xweza pergala wê tê hilweşandin yanî. Em bêjin xelelek tê de çê dibe heta ku em bêjin ew hevsengî tê hilweşandin. Ê dûr de jî pirsgirêk derdikeve. Em bêjin em bêjin grûpên mirovan yên ku derketine ev grûpên kapitalîst yên ku em bêjin îro xwediyên sermayeyên mezin ku serweriya ser cîhanê giştî dikin ji bo aboriya zêde aboriya xwe zêde bikin ji bo ku pira herî mezin qezenc bikin em dibînin şerên pir dijwar li ser civakê li ser xwezayê dikin. Em bêjin ev germbûna zêde ku çêbûye, nexweşiyên zêde ku derketine, guhertina avhewayê yan jî ev menaxê ku tê de jiyan dikin, kêmbûna baranê li hin ciyan û zêdebûna baranê jî heta li hin ciyan. Yanî em bêjin ne tenê mesela her tim baran zêde jî were yan jî wê demê ew tiştekî xwezayî ye yanî. Zêdebûna baranê jî em bêjin bandorekê li ser xwezayê dike yanî. Kêmbûna baranê jî di heman demê de bandoreke vî rengî dike yanî. Ema di vir de em bigihîjin wê xala çi çima qatebûna xwezayê dernakeve ev mirov. Ji ber ku çi dibîne xweza cihekî îstiqlalê ye. Nabînê xweza perçek yan jî em nabînê ku em mirov perçek ji xwezayê ye. Xwe nabîne vî rengî. Dibîne ku ew li ser xwezayê ye, xweza milkê wî ye. Yanî tenê wekî cihekî ji bo ku pera qezenc bike. Yanî hat vir de ji rêderketina mirov di vî alî de lê derdikeve. Lê ku em îro werin meselen dîsa pirsgirêkên ku di jîngehê re derbas dibin pirbûna zêde ya hejmara mirovan e yanî. Rast e yanî îro em gelo em civakên berhemdar in yan jî em civakên mustehlik in yan jî civakên her tim xerc dikin yanî. Ha îro werin ser asta civakên me yê ku di vê herêmê de jiyan dikin yanî bi çandiniyê ve gelekî girêdayî ne. Lê îro em dibînin jî di warê çandiniyê de gelekî zeyîftî çêbûye. Çima ji ber ku bi bikaranîna dermanên cûr bi cûr em bêjin armanc tenê qezenckirina pera ye. Armanc vî rengî yanî heta ku ev qas pirsgirêk derketine êdî xweza bi xwe jî nema vê yekê tehmûl dike yanî. Yanî berê jî ev rengê desthilatdariyê ku ser xwezayê hebû li ser civakê jî hebû. Mîna kesên wekî Nemrûd û Fer'ûn û ji xeyrî wan jî çiqasî Em bêjin îstiqlala civakê û hêza civakê kirin ji bo ku em bêjin wa ehramatê hana ava kin, ewqas sûrê mezin ava kin, dewlet û bajaran ava kin bi destê wan mirovan keda we îstiqlal kirine, belkî bi seda wê çaxê bûn. Lê niha îro bi hezaran ji wan kesan hene yên ku îstiqlala xwezayê dikin, yên ku îstiqlala civakê dikin. Lê gelo gelek gerek e civak heta çi astê vê yekê fêm bike? Bi rastî jî ev erkek û berpirsyariya Akademiya Jîngehê ye. Ku vê yekê ji civakê re bide nîşandan. Çima ji riya xwe derketiye, çima ne bi xwezaya xwe ve girêdaye, çima ji rêderketinek vî rengî derketiye. Gerek ev ê di riya perwerdeyên kûr rastî. Yanî ev jî gerek e li gorî fikrê netewa demokratîk yanî em bêjin berî her tiştî li ekolojî em vegerin. Ya dûvre jî te got te got ka pênaseya ekolojî çi ye yan jî jîngehnasî çi ye. Yanî niha em werin bi rastî ekolojî ye em wekî perçekî vê zanistê ne. Yanî ev zanist jî perçek ji mêjiyê mirov e yê ku xwe tê de pêş xistiye di hemî zanistan de jî. Ekolojî yek jî ji wan zanistên ku em bêjin wê têkiliya di navbera xweza û heyînên ku tê de jiyan dikin. Êdî dûr de beş beş dibe heta ku her zindiyek jî me got xwezayeke wê jîngeheke wê taybet pê heye. Û di vir de taybet jî mirov yanî xwezayeke wê heye. Ê di vir de ew elaqet û ew têkiliya ku di navbera wê de dikeve warê zanista ekolojî de. Yanî ne tenê em bêjin di warê fîzîkî de çi bandorê dike yan jî guhertinên biyolojî werin çêkirin, heman demê de jî bandorê li ser guhertinên ê çandî jî ê mejiyê mirov jî dike. Yanî di vir de kombûnek dikarin hema bi rengekî besît pênaseya ekolojiyê di vî warî de bikin. Mamoste Ciwan te anî ser ziman ha wek Bakur û Rojhilatê Sûriyê pir dewlemend e bi newalê xwe, bi dehlê xwe, bi gundî xwe, bi bajar û bajarokê xwe. Lê wek we anî ser ziman ew çand tune. Pirsgirêka me di çandê de, theqafeta însan de ye. Yanî ew însanê hanê pêv ra nabe. Mesela wek te got anî hema herçî mesela vê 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 mesaheta hanê ji erdê xwe zîraî biçêne bike genim yan ceh jî ji bo ra ji perê zêde. Ew çand li cem tune ku li dora wî sînor ya li dora wan newala ya li dora wan riya bikin dar jîngehek xwe şêke. Yanî ew bi xwe ku wilo bibe wê bêtirî xwe întacek bêtir berhemek bêtir hebe. Lê mixabin em wilo nakin em gir jî em gijî bi wek dibêjin bi seraser em nakin. Ev ji we tê xwestin wek desteya jîngehê wek akademiya jîngehê di riya komîna re hûn vî tiştî nafeelînin ku karin kesa fêr bikin û tiştekî wilo heye wan bidin naskirin. Belê mamoste ji xwe rastî ev pirsa te gelkî balkêş bû jî. Yanî niha em îro werin esasê civakê şiyaneya herî biçûk di civakê de komîn e. Ji xwe sîstema me jî xwe ser komînan tê avakirin. Yanî berî her tiştî em têkiliya xwe bi hemî saziya re jî çêkin. Taybet û em bêjin şaneya kemîn yan jî cihê kemîn ku em têkiliya xwe pê re çêkin komîn e rastî. Ji xwe me dît yanî tevpeymana civakî ya ku nû de çêbûye heta jî di em bêjin rêziknameya me ya jîngehê de komîtek ya jîngehî di komînan de jî tê avakirin. Yanî ji xwe ev komîte wê karê wê çi bê? Em bêjin belavkirina fikrê ekolojî, em bêjin miqatebûna ekolojî û bi hemî komîteyên din rê ku di nava komîn de cihê xwe digirin, yanî di vir de hevtemamkirinek çêbibe yanî. Ji xwe ji wê komînê dest pê bike perwerdeya wê dîsê jî em xwe bigihîjin her malbatekê, xwe bigihîjin her dibistanekê, her cihekî perwerdê, her cihekî çandê, her saziyeke ku girêdayî vê civakê ye. Yanî ev kar bi hemî va saziya re dimeşin yanî. Îro heger em werin karê xwe berfireh bikin, yanî divê tensîqeke me, koordînasyoneke me bi vî rengî re bi hemî saziya re hebe. Ji xwe ev yek jî yanî gav bi gav jî tê çêkirin yanî. Em dibînin ku hemî sazî jî di warê jîngehê de yanî qebûlkirinek heye. Rast e me got yanî qutbûnek di navbera jîngehê û civakê de jî heye. Lê îro bi xwe jî ev sekinandina me em bêjin avabûna yan jî damezrandina Akademiya Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûrî ev gaveke ku çi ku bi xwe jî civak xwedî li jîngeha xwe derdikeve yanî. Eger îro meselen me ev akademî ava nekiriba jî me yên gotibana em bi jîngeha xwe nafikirin. Lê belê madem desteyekî jîngehê çêbû, madem akademiyek jîngehê çêbû, wê demê yanî ew girêdana me ya esîl ya em bêjin ya bi nirx di navbera me û jîngeha me de heye. Ji bo vê yekê jî em dibînin ku akademî hem di aliyê zanistî de, hem di aliyê fikrî de, di aliyê zihnî de, hem di aliyê çandî de dixwaze hewldanek heye ku bi hemî saziyên me din re jî hevtemamkirinekê çêkê ku mesela saziya aborî re bê, tenduristî re bê, çandê, perwerdehî re bê. Di vî alî de ev têkiliya han jî ev zanista ku nû derketiye jî. Zanista ekolojî ku wê valatiya em bêjin zanistî ya hişmendî ku çêbûye derheqê xwezayê de wê valatiyê dagirê. Yanî ji xwe bi kêlî bi kêlî bi demên pêş re roj bi roj yanî her jî hewldan heye ku em bêjin em va pirsgirêkên ku em tê de jiyan dikin yanî herî kêm pirsgirêka sereke ku em derbas bikin pirsgirêka hişmendiya mirov û civakê yanî ku xwedî derketina li jîngeha xwe derkeve û çanda ekolojîk di nava civakê de belav bibe yanî gereke em jî li gorî teknolojiya nû jî rastî gorî li gor em bêjin pêşketina medya civakî jî yanî em vê jî ji xwe re bikin armanc ku ne tenê em bêjin tenê di warê semînerdayîn di dibistaneke yan jî zanîngehekê de yan jî di cihekî din de yan jî di akademiyê bi xwe de jî. Yanî armanc ew e ku em jîngeha xwe û hişmendiya jîngeha xwe jî belavkirina wê li ser medya civakî jî. Ji bo ku em balê jî bêhtir bikişînin di riya medya civakî re em xwe bigihîjin her kesî ku di nava vê erdnîgariyê de jiyan dikin. Yanî ya sereke ew e ku em belavkirina hişmendiya xwe di vî warî de û bi rengekî xurt yanî. Êdî em bêjin îro ku em bixwazibin civakeke xwe yê demokratîk ava bikin, civakeke xwe yê exlaqî û siyasî, helbet divê em îro civakek ekolojîk bin, civakek jîngehî bin. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe a yekem ji bernameya jîngeha me. Gelekî spas ji mamoste Ciwan Murad hevserokê Akademiya Jîngehê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Heta careke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de êvar baş.